Bele, Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ji heftek şûn ve em dîsa bi hev re ne. Pirtûka Memdû Zînê ya Ehmedê Xanî ew pirtûka bi navdar me dixwend. Em hatîn ser mebhesa Sitî û Zînê, Sitî û Zîn jî zivirîn hatin malê. Ew dayîna wa, ew dadiya wa heyzebûn ji wa pirsî got ev çi hal e hîn ketînê û ew jî îro em ê ciwaba bi her du qîzika bibêjin. Wan gotine daye ê nîhanî em sibhek û çûne der ji xanî. Herçî li me bû duçar û peyda, hadir geriya cinûn û şeyda. Axir ku ji heddî çûye der cewr, cewrî li me aqîbet numa dewr. Bêje wa got dayî, got dayê yanî wê heyzebûnê got wextê em sibhê çûn nişkê ve em derketîn, Em ji xaniyê xwe derketîn, nîhanî hema ji nişkê ve ye. Em sibhe ku çûne der ji xanî, wextê em ji xanî derketîn, herçî li me bû duçar û peyda, heçî rasta me bihata em bidîtan. Rasta me miqabilê me bihatin, hadir geriya cinûn û şeyda. Hemî dîn bî. Cinîn bêaqil diman. Axir ku ji heddî çûye der cewr, cewrî li me aqîbet nûma dewr. Vêca bi vî meqamî cewra me, kotekiya me, zulma me, heçî em dîtîn dîn bîn har bîn, ev cewr hêdî ji heddê xwe derket, sinira xwe derket, netîce li me zivirî. Cewrî li me aqîbet nûma dewr. Dewr kir hat cem me. Ev zulma me em û xwe vêca pê êşayîn. Hingî xelkê em dîtîn êşehan, taliye em xwe jî bi xwe êşan. Em jî geriyan melûl û mexbûn, hatîne ve em xefîf û mecnûn, dayîn bi teenî û tewala, çû palî veda ye wan tesella. Got hûn bi cemalê şehriyar in. Her yek ji we şah û xûndekar in. Kî bit ku nebit mutî û muhtac, kî bit ku nedit we bi bê teleb bac. Dayîne li ber dilê wa da, teselî ji wa re çêkir. Ku em jî geriyan melûl û mexbûn. Her du kiçik dibêjin em jî geriyan melûl bîn, em jî hişê me serê me çû, hatine ve em xefîf û mecnûn. Em jî hatin hiş sewda serê me derketî, wek dînan me hat em gihan mala xwe. Dayîn bi teennî û tewala. Dayînê vêca çi kir? Welê bi rehet, teennî, Bi zanabîn û tewella îş ser xwe girt. Yanî got ev îşê min e, ev karê min e. Çû palî vedaye wan tesella. Pal da, palê xwe da balgehîkê heger tiştekî û teselî ji wan re çêkir. Got hûn bi cemalê şehrîyar in. Her yek ji we şah û xwendekar in, husn û cemala hewe, hûn sultan in. Her yek ji we şah e, xwendkar e, xwendkar navê mezinê Osmaniyan e. Kî bid ku nebid mutî û muhtac? Ma kî heye nebe mutî'ê hewe, bindestê hewe, neyê berdestê hewe? Kî bid ku nedid we bê teleb bac? Kî ye ku heya telebnekirî hewe nexwestî rişweta xwe nede, baca xwe nede, nede hewe, kes nînin miqabilî hewe. Yeter kî hîn bes hema hîn ji min re bibêjin. Herçî we hebandî ey perîzat, husna we dikir ji bo we min qat. Xasma di vî şehrî bit we dildar. Ez dê niha wî bikim xerîdar. Bêjin kî ye da biçim bibînim, hadir bigirim ji bo we bînim. Wan gotine heyzebûnê sahir, derdê li me ey tabîbê mahir. Bêje heçî hewe hebandî, ey perîzad, ey zarokên periya. Ey qîzên periyên keçê periya, Husna we dikit ji bo we min qat. Husna we wê wî holê pay xwe înit, înit, înit di derê mala hewe. Husna hewe besî hewe ye. Xasma di vî şehrî bit we dildar. Eger dildarê hewe yanî mehbûbê hewe di vî şehrî de bit, dildar di vî şehrî de bit, ez dê niha wî bikim xerîdar. Ez ê niha çim wî înim şewre kim xerîdar kim mişterî hewe. Xerîdar mişteriya farisî ye. Bêjin kî ye da biçim bibînim. Ka ji min re bêjin. Ez biçim wî bibînim. Hadir bikirim ji bo we bînim. Hazir bikim ji hewe re bînim ber destê hewe. Wan gotina heyzebûnê sahir. Ewa caba xwe da Sitî û Zînê. Got heysebûna sahir. Derdê li me ey tabîbê mahir. Ey tabîba jêhatî, ey doktora jêhatî. Bi şubhe dewa ji destê têtin, teqrîrê eger ji dest me bêtin. Teqrîr û eda kirin muhal e, tedbîr û dewa kirin betal e. Hindî hene kê qîz û kur di buhtan, belkî di cemî'ê xelqê buhtan. Kes nîne bi lutf û husnê meşhûr, îlla ku di deftera me mestûr. Û li caba xwe da. Got bê şubhe dayînê. Bê şubhe dewa ji destê te ye, dermankirin ji destê te tê, teqrîrê eger ji destê me bêtin. Eger em bikarîn derdê xwe bibêjîn, em ketine halek welê em hêdî nika derdê xwe ji te re bêjîn. Wextê em rastî derdê xwe ji te re bêjîn, bê şubhe belkî çêkirina derdê me, dewa derdê me ji te bêtin. Teqrîr û edakirin muhal e, yanî bi zimangotin û pêkanîna derdgotinê betal e, em nikarîn bibêjin. Tedbîr û dewakirin betal e, tedbîrstandin û dermankirina vê meselê betal e. Hindî hinek qîz û kur di buhtan. Çiqa keç û kurên di buhtan, miletê buhtan. Belkî di cemî'ê xelqê buhtan, ne hema Cizîra buhtan, cemî'ê xelqê buhtan de kes nîne bi lutf û husnê meşhûr. Letafet û husn û paqijî û xweşkayî û pertewiyê de meşhûr bibin, kesek nînin îlla ku di deftera me mestûr. Me di deftera xwe de ew nivîsîne. Xebera me ji her kesê heye, kî xweşik e, kî ne xweşik e me di deftera xwe nivîsîne. Keç û xurt hemî me nivîsîne. Yanî hemî rûyê hemî rû bi rû Medîne, hindî di vî şehrî ademîne. Îro he du keç xerîqê şeyba, serta bi qedem debîq û dîba. Zîbende ji şeklê şahê xawer, tabende ji rengê mahê enwer. Nageh li me bûn duçar û zahir, gêr bûn ji dûr ve her du nadir. Yanî got hemî bi rû bi rû me dîtine, ev qîz û keçên xweşik hemî me dîtine. Hindî di vî şehrî ademî ne, çiqa ademî insanoğlu hebe me hemî dîtine. Îro her du keç xerîqê şeyba, li vê caba bû îro du keçik me dîtin. Manî me Tajdîn û Memê cilê keçika wergirtibîn. Îro du keç me dîtin, wele parlaq bîn, reng ji wan diçûn, dibiriqîn. Ser ta bi qedem debîq û dîba, ser da serî heta lingê xwe cilkê debîq wergirtibîn. Debîq şehrikê Misrê ye, Kincil wê de çêdibin navê wa cilka jî debîq e. Dîba ji xwe ermîşm e. Ermîşm û ew debîq li xwe kiribîn. Zîbende ji şeklê şahê xawer wek şahê wek şahê rojê bî. Xawer roj e, roja şahê şerqê yanî. Tabende ji rengê mahê enwer. Hemî wele dibiriqîn. Ji rengê heyva nûranî bîn. Nageh li me bûn duçar û zahir. Her du me hew dîtin pêş me ve derketin, ji nişkê ve derketin zahir bîn pêş çavê me ve. Gêr bûn ji dûr ve her du nadir. Erê zahir hatin cem me lê ew jî gêr bîn. Ew jî ji dûr ve gêr bîn û nekarîn tiştî bikin. Nadir ew însanê ku kêm peyda dibin. Ew her du jî ji dûr ve gêrbîn çûn. Em çûne bi ser bibînin ku kî ne, fikrî ne wekî me ademî ne. Tehqîqê melek weya perî bûn, lewra ku ji av û gil berî bûn. Gava ku me dîtin ev perîzat, em jî geriyan ji eqlî azad. Ew her du wekî du camê Cemşîd, em her du mîsalê mah û xurşîd. Em çûn bi ser wa de. Em çûn diqena wa bibînin ka kî ne, me dêna Xwedayê ne însan in. Ne însan in, perî ne, cin in. Tehqîq melek we ya perî bûn. Me got an melaîket in an nexwe periyên cinan in. Lewra ku ji av û gil berî bûn. Însan Av û heriyê çêdibû ya? Av av e, gil herî ye. Ev ji beriyê wa bîn. Ne ne av û heriyê çêbibîn. Melek bîn, kesîn melek. Gava ku me dîtin ev perîzat, wextê me ev zarokên va periya dîtin, bi wek zarokên di periya bîn, em jî geriyan ji qeqlê azad, aqlê me jî serê me çû. Ew her du wekî du camê Cemşîd, ew her du wekî du cama Cemşîd, Cemşîd melikê pêşdayiyan e, camekî wî hebî, şûşekî wî hebî dinya tê de didît. Bije ew her du xort wek du camê Cemşîd, em her du mîsalê mah û xurşîd, em her du vêca wek heyv û rojê. Em rasta hev hatîn, ew ji dûr ve dilê we borî û em ji vir ve dilê me peritî û şewitî. Gava wekû pêk ve bûn muqabil, mîzbah û zucacî bûn muadil, qarûre û necmê munekis bû, nûrek me bi qelbî muqtebis bû. Qendîl û fetîle ger ji wan bû, agir ji ruxê me her duwan bû. Zeytê me û agirê me dîsa, ber bûye dilê me pê eyîsa. Suhtin xwe bi xwe nizan çi hal e, Hişyarî ye, xewn e yan xeyal e? Derdê xwe hûlê gotin û mebhesa wan jî li vê dê xilat. Dibêje gava me dîtin em hatîn miqabilê hev ku pêk vebûn miqabil. Mîsbah yanî çira û şûşe herdûk hatin ber hevdû. Qa çira û şûşe ev herdû hatin ber hevdû. Qarûre ji necmê min ekis bû. Qarûre ê rehnayiya xwe ji stêrikê stand. Qarûre jî şûşek e yanî. Evî rehnayiya xwe ji stêrikê stand. Nûrek me bi qelbî muqtebis bû. Nûrek jî ket qelbê me de hêdî. Ew nûr hawa lê çû hatî ew ket qelbê me de jî. Di vê dê de zucac û qarûre, Tacdîn û Memin, û mîsbah û mîsbah û necm sitî û zîn in. Qendîl û fetîl eger ji wan bû, agir ji rixê me her di wan bû. Erê qendîl ew bîn, fitîla dişewitin nava qendîlê de jî ew bîn, agir ji riyê me diçû wan. Yanî riyê me dişewitî, ew jî bîn fitîl û dişewitî. Yanî fitîla di nêva limpê de, di nêva çirayê de heger ew bin, agir ji rixê me her diwan bû. Agir ji va rûkê hinarkê me diçû. Zeytê me û agirê me dîsa. Zeyt, zeyta xeltê xin nêva çirayê de, agirê me dîsa berbûye dilê me pê eyîsa. Yanî ruhnayî jê veda, parlamîş dibî wek tirkî tê gotin, dilê me pê çirisî. Yanî ruhnayî jê çû beraqê jê veda, dilê me pê diçirisî. Suhtin xwe bi xwe nizan çi hal e, ji hingê heta niha em xwe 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 dişewitîn, bîn agir em di zikê xwe de dişewitîn, hişyarî ye, xewn e yan xiyal e. Em nizan ne em hişyar în, ne em di xewnê de ne û ne jî me xiyalî dîtiye. Ha mesela me ev e, ey heyzebûna jêhatî ev e me ji te re gotî. Em carek dî dixwînin û xilas dibe mesele. Wan gotine daye ê nîhanî, em sibhe ku çûne der ji xanî. Herçî li me bû duçar û peyda, hadir geriya cinûn û şeyda. Axir ji hedê ku çûye der cewr, cewrî li me aqîbet numa dewr. Em jî geriyan melûl û mexbûn, hatîne ve em xefîf û mecnûn. Dayim bi teennî û tewella, çû balî vedaye wan tesella. Got hûn bi cemalê şehriyar in, her yek ji we şah û xwendîkar in. Kî bid ku nebid mutî û muhtac, kî bid ku nedid we bê teleb bac. Herçî we hebandî ey perîzad, husna we dikit ji bo we min qat. Xasma di vî şehrî bid we dildar, ez dê niha wî bikim xerîdar. Bêjin kîye da biçim bibînim, hadir bigirim ji bo we bînim. Wan gotine hey zebûnê sahir, derdê li me ey tebîbê mahir. Bê şubhe dewa ji destê te têtin, teqrîrî eger ji dest me bêtin. Teqrîr û edakirin muhal e, tedbîr û dewakirin betal e. Hindî hinek qîz û kur di buhtan, belkî di cemî'ê xelqê buhtan. Kes nîne bi lutf û husnê meşhûr, îlla ku di deftera me mestûr. Yanî hemî rû bi rû Medîne, hindî di vî şehrî ademî ne. Îro her du kes xerîqê şeyba, serta bi qedem debîq û dîba. Zîbende ji şeklê şahê xawer, tabende ji rengê mahê enwer. Nageh li me bûn du çar û zahir, gêr bûn ji dûr ve her du nadir. Em çûne bi ser bibîn ku kî ne, fikrîn ne wekî me ademî ne. Tehqîqê melek weya perî bûn, lewra ku ji av û gil berî bûn. Gava ku me dîtin ev perîzat, em jî geriyan ji eqlî azad. Ew her du wekî du camê Cemşîd, em her du mîsalê mah û xurşîd. Gava wekû pêkve bûn muqabil, mîsbah û zucacî bûn muadil. Qarûre ji necmê munekis bû, nûrek me bi qelbî muqtebîs bû. Qendîl û fetîle ger ji wan bû, agir ji ruxê me her duwan bû. Zeytê me û agirê me dîsa, ber bûye dilê me pê eyîsa. Suhtin xwe bi xwe nizan çi hal e, hişyarî ye xewn e yan xeyal e. Ev mebhesa henê jî me xilas kir. Heta em bigên hevdu carek jî tevde bimînin xêr û xweşiyê de înşallah.